ji dova li ser sosyal medya behsa şal û şapikên min tê kirin. Hemû Kurdên ku li ser sosyal medyayê ne bi wî şal û şapikî mijûlin. Ez ê behsa çîroka şal û şapik bikim. Di ciyana xwe de carekê mîne bi rastî ez wî şal û şapikî li ber dikim. Doh min li wê derê dîbêtek pêşkêş kir. Ofîsa me ya Duhokê û berpirsê wê Nasir Elî pir alîkariya min kirin. Hevalê me li Zaxo Xerîb Mecîd jî gelekî westa bû bi rastî. Berî biçim Zaxo yani biçim li wir dîbêtê pêşkêş bikim. Berpirsê dijital medya Rûdawê bi riwa keyanî got dil bixwîn hat li ser maseyê ku min lê kar dikir nûçe hazir dikir. Got dil bixwîn biçe şal û şapik jî li ber bike. Wê gelekî ciwan li te were. Min gotina wî neşikand bi rastî. Min got temam birwa. Xema nexwe. Xerîbê me yani Xerîb Mecîd bi axayê Sindiyan re kete pêwendiyê. Şal û şapikên Ebdî axayê Perexî yê Sindî ji min re anî. Nizam li min hatiye nehatiye sedî sed nikarim bêjim. Hûn ê piştre bibînin. Kameramanê me li Zaxo Merwan û fotografê Rûdawê Bilind Tahir dîmenên ciwan girtin. Nêçîrvan Yusuf jî montajeke bi dilê min çêkir. Hûn ê bibînin. Yani ez 2 saetan bûme axayê Sindiyan temaşevanê nêja. Bi wan şal û şapikên Sindiyên hêja derketime nava gel